Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîsselatu weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanên gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Maîda ayet 46. Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê da. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qeffeyne ala asarihim Dibê me li pey şopa van pêxemberê Benû Îsraîlî me şiyand bi Îsa binî Meryem. Îsayê kurê Meryemê jî me da pey van pêxembera me li pey wa şiyand. Yanî ji Benû Îsraîlî me gelek pêxember şiyandin û pey wa re ê herî dawî me Îsa şiyand. Îsayê kurê Meryemê, ev Îsa jî ji wa Benû Îsraîlîya re hatibû û museddiqen lîma beyne yedeyhî mîne Tewratî, ew Tewrata beriya xwe ku hatibû rast didêra. Yanî her pêxemberê ku tê, pêxemberê beriya xwe û kîtabê beriya xwe rast didêrin. Wa ateynahu'l încîle û me încîl da bi wê de, fîhî huden, di wê încîlê de hîdayet û rênîşan hebû ku wa ji dalaletê, ji rêşaşîtiyê vegerênê bar ya rast ba. Û we nûrun û di vê încîlê de nûr hebû. Yanî ku ehkam û qanûnê Allah Teala ji wa re beyan û şîrove dikir. Û we museddiqen lîma beyne yedeyhi mine Tewratî û vê încîlê ew kîtaba beriya xwe Tewrat rast didêra. Û we huden û ev încîl hîdayet û rênîşanek bû. We mew'îzeten lîlmutteqîn û ji kesê mutteqî re jî ji mutteqîyan re we'z û şîret bûn. Mutteqî ê ku teqwayîya Allah Teala dikin yanî tiştê ku Allah Teala gotî bike bike ê ku gotî neke neke. Naxwe ev kîtabê Allah Teala ji kê re dibine şîret? Ji kê re dibine hîdayet? Ji mutteqîya re dibe hîdayet. Malûm e her kîtaba ku hatî di wextê xwe de rênîşana hîdayetê bû ku însana ji dalaletê û ji rêşaşîtiyê derxê ba li riya Allah Tealaya rast ba. Û dîsa me got Weliyehkum ehlul încîlî bila ehlê încîlê hukum bikin bîma enzelallahu bi wî tiştê ku Allah Teala nazil kiriye fî tê de. Yanî bê Allah Teala di wê încîlê de çi nazil kiriye, çi emr û ferman kiriye bila pê hukum bikin. Bila hukmê xwe, qanûnê xwe Bi wê nake hukum bikin. Wa men lem yehkum bîma enzelallahu kesê ku hukum neke bi wê tişta ku Allah Teala nazil kiriye şiyandiye fe ulaike humul fasîqûn awana fasiq in. Yanî ji rê derketî ne. Di ayetê beriya wê de jî digot kesê ku hukum neke bi wê kîtaba ku Allah Teala şiyandî ew kafir in, ew zalim in, ew fasiq in. Naxwe di zemanê Încîlê de yê ku bi Încîlê hukum nekiribana ew dibû fasiq, dibû kafir, dibû zalim. Di zemanê Tewratê de yê ku bi Tewratê emel nekiribana ew dibû kafir, dibû zalim, dibû fasiq. Ê niha zeman zemanê Quranê ye. Heta qiyametê Piştî vê Quranê re kîtab nema tên. Kesê ku bi vê Quranê emel neke, hukum neke, vê Quranê neke anayasa, neke qanûn, neke nîzam, ziddî vê qanûna Allah Teala qanûn û nîzam û sîstemekê çêke, hakimiyetê ji Allah Teala bistênin, hakimiyetê bidine hinek kesa, bidine serok û mezin û millet û partiya û filana bêvana, ew dibine kafir, ew dibine zalim, ew dibine fasiq. Allah Teala wilo dibêje. Û ya Muhammed we enzelna îleykel kîtabe bilheqqî û me kîtab nazil kiriye, daxistiye bi bal te ve bi heqî. Yanî rast e, heq e. Ev kîtab me ji te re şandiye. Ev Quran museddiqen lîma beyne yedeyhî minel kîtabî wan kîtabê beriya xwe Tewrat û Încîl û Zebûrê rast didêrê. Yanî dibê rast e, kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye, kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê heye, kîtabeke Allah Teala bi navê Zebûrê heye, dibê ku em vêya qebûl bikin, bawer bikin. Lê mana wê ne ew e ku êdî em ê li pey hukmê Tewrat û Încîlê çin. Hukmê wan betal bûye. Herî dawî Quran hatiye em ê li pey hukmê wê çin. Em ê vê bikine qanûn û nîzam. Û ji xwe ev Tewrat û Încîla ku niha di dinyayê de di nav destê Yehûdiya û fila de ye, ew ne ewa orjînala ku Allah Teala şiyandî, ew ne ewa. Welew ew jî bê, em pê emel nakin. Hukmê wê betal bû. Her kîtaba nû ku hat, kîtabê beriya xwe hukmê wan îptal dike, nesix dike. Û ev Quran kîtabê beriya xwe me got rast didêrê û we muheymînen eleyhî û şahidbûnê, şahdebûnê li ser va kîtabê berê didê got vaya ev jî kîtabê Allah Teala na. Mana wê ne ew e got êdî ew filehê got nehat bê emal pey Încîlê na, ew Yehûdiyê got nehat bê emal pey Tewratê na, ew jî li ser heqiyê na wê çine cennetê? Na, mana wê ne ew e. Kîtaba nû, pêxemberê nû got hat, dibê got wê bawer bikin. Ku baweriyê pê neynin ew dibine kafir. Naxwe ya Muhammed fehkum beynehum hukum bike di nav wana de bîma enzelallahu bi tişta ku Allah Teala şiyandî bi wê nake hukum bike. Yanî hakimiyet bila bi vê kîtabê bê. Bila hakimiyet bila ne bi tiştekî dî bê bi tişta ku Allah Teala nazil kiriye bal te ve yanî tê bi vê Quranê hakimiyetê bikê. Ê ka îro alema Îslamê dewletê Rojhilata Navîn îro bi vê qanûnê hukum dikin yan bi qanûnê Ewropayê bi layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wa hukum dikin. Qanûnê Amerîka û Îsraîl kafir a. Bi kîjanê hukum dikin? Qanûnê Ewropayê kafira çi xwestiye wê dikine qanûn. Layîqlik û demokrasî, komunîzm û sosyalîzm, Îstanbul Sözleşme. Ya Muhammed hukum bike di nav wan de bi wî tiştê ku Allah Teala bi wê kîtaba ku Allah Teala bi bal te ve şiyandiye û wela tettebî ehwaehum û nede pey xwesteka dilê van a. Emma caeke minel heqî, ji wê heqiya ku ji te re hatî tu bê wela ez ê berê xwe bizîvirênim, dev ji wê berdim, herim bidime pey xwesteka dilê van kafira, nede pey xwesteka dilê wan a. Yanî ehwa, tiştê ku ew dixwazin. Yanî nede pey şopa xwesteka dilê wan a. Bê me çi ji te re şandiye, tê bidê pey wê na, tê bi wê nake hukum bikê. Ê ka îro em misliman. Em bi vê Quranê hukum dikin yan em didina pey xwesteka Ewropayê. Ewropa çi ji me dixwaze em wê dikine hakim. Layîqliqa wan, demokrasiya wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, Îstanbul Sözleşmesiya wa, zilam û zilam bi hev re got bê bila bizewicin, nizanim kerxane û fihûşxane û bîrxane û îçkî û qumar, faîz û bîra, pavyon û dîskotê, bar û pavyon û pîlaj, her tiştê fihûşî û pîsîtiyê Bê ew çi dixwazin em wê dersê didine zarokê xwe di mekteba de û di filana di bêhvana de. Allah Teala dibê nede pey xwesteka dilê wan a. Dev ji vê heqiya ku emma caeke minel heqî di bedêl vê heqiya ku hatî ji te re tu dev ji wê berdê û tu herê bidê pey xwesteka dilê wan a wilo neke. Likullin cealna minkum şîr'eten we minhacen Ji her yekî ji we re me şerîetek û rêkek û şopek me daniye. Yanî her miletek şerîeteke wî heye, qanûneke wî heye. Êdî yan xwe bi qanûna Allah Teala digire yan xwe bi qanûnê serokek û mezinekî însanekî weke xwe xwe digire. Ha wel her însanekî rêkek ji xwe re şopandiya. Mana wê nabe ku hemû rê heq in. Na, inne dîne indallahil îslam. Dînê heq, qanûna heq li cem Allah Teala îslam a. Ve men yebtexî xeyril îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike, felen yuqbele minhu. Ew dîn û bawerî û qanûn jê nayê qebûlkirin. Û wehuwe fil axireti minel xasirîn û di axiretê de wê bibe ji wayê got xisarê de na. Welew şa Allahu eger ku Allah Teala xwestana lecealekum ummeten wahideten wê we hemû kiribane li ser yek dînî yanî karîbû we hemû Musliman bike lê belê wilo nekir. Got esil û nika kî wê bi riza xwe riya îslamê neqênê kî wê riya kufrê neqênê Allah Teala hûn serbest hiştin. Welakin lê belê Allah Teala we negelandiye ser yek ummetê liyebluwekum deqene we biceribênê we îmtîhane bikê ka kî ji we bi riza xwe ya û kî ji we Wê bi riza xwe îmanê neqênê kî wê kufrê bineqênê. Lê bilokum deqene we biceribênê fîma atakum di van qanûn û şerîetê ku tiştê ku daye we ka bê ma kî ji we îtaiyê kê û kî ji we wê bêemriya min bikê. Naxwe festebîqul xeyratî di xêrata de bilezênin di tiştê qenc û baş de xeyrat yanî îtaat. Di vana de bilezênin. Îlallahi mercîukum cemî'en Vegera we hemû bal Allah Teala ve ya feyunebîukum bîma kuntum fîhî textelîfûn Wê ji we re bêje wan tiştê ku we tê de îxtîlaf kiriya. Yanî ev tişta ku we tê de di dinyayê de her yekî ji we rêkek ji xwe re girtiya ew dibê riya min heq e ev dibê ya min heq e. Ji xeyrî îslamê her kesekî ji xwe re rêkek girtiya û dibê rêya me heq e. Hinek bê layîqiliq, hinek bê demokrasî, hinek bê komunîzm, hinek bê sosyalîzm, hinek bê êzîdî, hinek bê mecûsî, hinek dibê ateîzm, hinek dibê hîndoîzm, hinek bê şîntoîzm. Ew ê roja qiyametê wê Xwedê Teala we jev safî bike ka kî heq e kî neheq e. Yanî van ji we re gotiye jî lê hûn qebûl nakin. Yanî di Quranê de Bi riya pêxembera Allah Teala riya heq û batil ji we re gotiya, lê hûn qebûl nakin. Ay dê roja qiyametê we jef safî kê. Û dîsa ya Muhammed we enîhkum beynehum û dîsa di nav wan de hukum bika bîma enzelallahu bi wê kîtaba ku Allah Teala şiyandî. Bi vênakê hukum bike, vê bike anayasa. Lê mixabin îro ev Quran ne anayasa ya. Erê ev Quran di mala de heya, erê di hafîza de heya. Hafîzil Quran hene dikine serê xwe de. Lê belê musade tune ku ev Quran bibe anayasa. Dewletê dinyayê hemû jî dibê temam bila Quranê miletê me bixwênê, bila hefiz bike û bila ezbere jî bixwênin, di televîzyona de jî bixwênin, li ser miriya jî bixwênin, lê em musade nakin ku bikeve mehkema de û bikeve meclisa de û bikeve mekteba de û bibe qanûn û nîzam. Ew ê qebûl nakin. Û ya Muhammed bi vê kîtaba ku Allah Teala şiyandî hukum bika, wela tettebî ehwaehum û nede pey xwesteka dilê wan a. Li pey xwestekê dilê wan qanûn û nîzamê ku ew çêdikin wana Qebûl neke li pey wan neça. Wehzerhum, xwe ji wan dûr bika, xwe ji wan muhafeze bika, en yeftînûke, deqene te dernexin, en bazî ma enzelallahu îleyka, ji hinek wan qanûnê ku Allah Teala şiyandiye bal te va. Yanî ji xwe bila bi timametî te ji vê Quranê te dûr nekin, bila guhdarê xwe ba, xwe ji wan muhafeze bike ku ji hinekî jî Yanî ji hinek ayetê Quranê jî bila te dûr nekin. Yanî go te ji ayeteke tenê jî ji qanûn û madeke tenê jî Quranê te dûr bikin çênabe. Bila te ji badekî jî yanî ji hinek wan ayetê ku Allah Teala şiyandin bila te ji hineka jî dûr nekin. Fein tewel wilo Hukum bike bi vê kîtabê. Deyî di fein tewellew Ê deka îro mezin Allah Teala ji pêxemberê xwe re ya Muhammed bê guhdarê xwe ba. Xwe ji wa muhafize bike, xwe ji wa dûr bike, deqene te ji hinekî yanî te ji hinek ji va kîtabê Allah Teala te ji ji hinek ji vê kîtaba Allah Teala jî bila te dûr nekin. Ê îro Ewropayê, Amerîka û Îsraîl û kafira em bi timamî ji vê Quranê dûr kirine. Yanî ne ku Quran hemû hakim e ayeteke tenê di nav me de ne hakim e. Ya û ayeteke Quran hemû hakim bê ayeteke tenê jî ku em jê derxin dîsa ew nebû îslam. Dîsa bû kafir. Dîsa nebû li pey şopa Quranê. Dibê bila te ji a hinekî ji vê kîtabê jî te dûr nekin. Va îro Ewropa, NATO, Birleşmiş Milletler, Amerîka, Îsraîl, Ewropayê em bi timamî ji vê Quranê dûr kirine. Îro li dewletê Rojhilata Navîn Quran ne hakim e. Çi hakim e? Qanûnê partiyê beşerî, layîqlik û demokrasî û komunîzmiya we hakim e. Hemû kes wê rabê bê demokrasî, hemû kes wê rabê layîqlik. Yaw layîqlik ji layîqliqê pîstir tiştek li ser wê erdê nîne. Zulma herî mezin layîqlik e. Çima? Yaw layîqlik Dibê bila dîn eleqa xwe bi me newênê. Yaw dîn kî ye? Dîn qanûna Allah Teala ye. Ew Allahê got ava wî divexwê, ew Allah dînê xwe îslam şiyandiye te dibê bila dîn yanî ev îslam eleqa xwe me newênê. Yaw çêdibê ku li ser erda Allah Teala tu bixwê û vexwê, ji nîmetê Allah Teala tu îstîfadê bibînê û tu bê bila Allah Teala eleqa xwe bi me newênê. Em çi serbest bikin, çi yasax bikin esil em in. Allah Teala vî tiştî ji we qebûl nake. Allah Teala li vê dinyayê jî wê bela we bidê we û li axiretê ji xwedî ezabê herî giran cehenem li hêviya we ye. Ya Muhammed fe in tewellew heger vana berê xwe ji te zîviran got wela em kîtaba Allah Teala qanûna Allah Teala qebûl nakin weke yê niha van partiyê niha hemû dibê demokrasî dibê bila hakimiyet ji milet re bê dibê layîqliq dibê bila dîn eleqa xwe ji me newênê heger vana berê xwe ji te zîviran ya Muhammed qanûnê Allah Teala qebûl nekirin Fe'lem zanibe ya Muhammed ennema yuridullahu muheqeq Allah Teala dixwaze en yusîbehum ku ezabek û belakê bide serê wan bi ba'dî zunûbîhim bi hinek bi sebeb hinek gunhê wana wê Allah Teala musîbet û bela bi ser wan de şênê û we inne kesîran minen nasî muheqeq zehfê însana lefasîqûne a ji rê derketîne kafir in. Zehfê însana ji rê derketîne. Zehfê însana fasiq in. Ji riya Allah Teala derketina, qîma xwe bi qanûnê Allah Teala nayênin, ew diçin li cem xwesteka dilê xwe hinek partiya, hinek seroka, hinek mezina însan ne weke xwe li pey qanûnê wa diçin ya û heyata xwe di riya hinek însanê weke xwe de fida dikin. Heyat û jiyana xwe di riya qanûna Allah Teala de Fida nakin heyat û jiyana xwe heta mirinê di riya însanekî weke xwe de zemanê xwe derbas dikin û xwe dimirênin. Allah Teala'yê bê min ev rih min da te, ev nimet min dane te, got tu di riya min de tu xwe fida bikê, tu zemanê xwe di riya min de tu xerc bikê, tu çê di riya qanûnê însanê weke xwe de tu di riya wana de tu zemanê xwe derbas dikê. Cezayê te jî tu jî roja qiyametê tê hevalê wa bê tê cehenemê de bê. Efe hukmel cahiliyeti yebğun. Ma qeya vana hukmê cahiliyetê dixwazin. Mesela xeyrî qanûna Allah Teala ji bayê dinê re Allah Teala divê hukmê cahiliyetê. Ya ma vana qanûnê cahiliyetê dixwazin. Go ne qanûna Îslamê bê, go ne Qur'ana Allah Teala bê, evqa qanûnê dî Allah Teala muhra xwe lê xistiye gotiye vana hukmê cahiliyetê ne. Cahiliyet hukmî ne. Qanûnê dewla cehaletê ne. Ev layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm. Ya ma vana hukmê cahiliyetê dixwazin. Wa men ehsenu minallahi hukmen Ma ji Allah daha xweşiktir ê ku hukm, qanûna deynî ma kî heye? Yaw yê ku herî xweşik qanûna deynê Allah Teala ya, win partî, win dewlet qîma xwe bi qanûnê Allah Teala, bi hukmê Allah Teala nayînin, win dibê ka em ê qanûn û nîzama çêkin. Tiştê ku Allah Teala di hukmê xwe de, di qanûna xwe de serbest kiriye, win yasax dikin. Tiştê ku Allah Teala yasax kiriye, win serbest dikin. Allah Teala vê ji we qebûl nake. Allah Teala vê qebûl nake. Li vê dinyayê jî wê bela we bidê we û li axiretê jî wê bela cezayê herî giran wê bidê we. Ma ji Allah Teala xweşiktir ê ku hukm û qanûn û nîzama deynê ma kî heye? Li qewmin yuqînûne. Yanî kes tune ye. Ji Allah xweşiktir ti kes nîne ku hukma çêke. Ji qewmekî Go qenaet û baweriya wî îmana wî hebe. Yanî heger baweriya te îmana te hebe divê ku tu bawer bikê ku ji Allah Teala xweşiktir kes nikarê qanûna çêkê. Naxwe divê ku em va partiyê layîqliqê, va partiyê demokrasiyê, va partiyê komunîzmiyê. Va partiyê sosyalîzmiyê dibê ku em xwe ji wa dûr bikin, em xwe ji wa bêrî bikin, em xwe ji wa îctînab bikin. Em wa boykot bikin, em wa protesto bikin. Em terefdariya yek partiyê jî nekin. Evan partiyê hemû jî weke hev in. Erê rengê wa ne weke hev a. Weke niha te dît telefon mesela fabrîka eynî tasekê çêdike lê rengê wa ne weke hev a. Mesela gumlek eynî gumlek a lê rengê wa ne weke hev a lê eynî nemreya, eynî mal, eynî fabrîka, eynî şirket lê belê rengê wa, desenê wa, neqşê wa ne weke hev in. Êdî van partiya jî erê rengê wa, kirasê wa, şekl û şemalê wa dibe ku ne weke hevdu bê lê di bîr û baweriyê de hemû jî yek in. Hemû jî dibe layîqliq. Dibe bila dîn eleqa xwe me newênê. Hemû jî dibe demokrasî, dibe bila hakimiyet ne ji Allah re bê, hakimiyet ji millet re bê. Hemû jî dibe komûnîzm, hemû jî dibe sosyalîzm, evana jî çi ne qanûnê beşerî ne. Piştî ku ewana qanûnê Allah Teala qebûl nakin, li ser erda Allah Teala heqê hakimiyetê nadine wî, li ser erda Allah Teala meydan serhildanê ji Allah serê xwe li ber qanûnê Allah Teala radikin. Nahêlin ku li ser erda Allah Teala gotina Allah Teala bibe hakim. Piştî ku ev wilo ne dibe ku em jî xwe ji wa dûr bikin. Avana dawa hukmê cahiliyetê dikin. Efe hukmel cahiliyetî yebğûn. Ma vana hukmê cahiliyetê daxwaz dikin. Ma ji Allah Teala xweşiktir yê ku hukma dênî ma kî heye? Yanî werin hukmê ku min daniye, qanûna ku min ji we re şiyandiya li pey wê herin. Bê çawa ji bo bedena wan min taam û fêkî çêkirina, xwarin, geya, dexil, zîraet, Bê çi ji bedena we re, ji dinya we re lazim e, ez çêtir zanim. Hûn ji va taam û fêkiyê ku min çêkirine xweşiktir bê. Hûn çawa nikarin taam û fêkiya vîtamîna û sebze û meyve û şînî hûn nikarin çêkin. Eynî wilo hûn nikarin ji qanûna min çêtir jî hûn nikarin qanûna çêkin. Yaw vaye sedsal e hûn bê layîqliq hûn bê demokrasî ka we çi safî kir? Wext çiqa qanûn anîn we got bila em ê qanûna bênin de qena zulm li pîrekê newê kirin yaw bi va qanûnê we her qanûneke ku hûn ji bo pîreka hûn derdixin bêtir zulm pîrekê tê kirin û bêtir pîrek têne kuştin. Çiqa we qanûneke nû ji bo pîreka we derxistiya zidî qanûna Allah Teala we qanûn derxistiye bêhtir pîrek hatine kuştin bêhtir pîrek Zulm wa hatiye kirin. Heyra ev qanûnê wa, ev Îstanbul Sozleşme wa, ev layîqliqa wa, ev demokrasiya wa, ev azadiya we ya ku hûn dibê em ê bidine jinikê, ev bêhtir zulmê li pîrekê dike. Çiqa qanûna ku we anî bêhtir we pîrek pê dane kuştin. Bi va qanûnê we wê zulm wê halo berdewam bê. Ka qanûna Allah Teala bikine hakim bê ma wê zulm li hineka kesa bibê an na. Wextê ku Îstanbul Sözleşmesî neanîbûn, ez ê bêjim di salê de sed pîrek hatibê kuştin ji teref zilama ve. Piştî vê Îstanbul Sözleşmesiyê salê hezara pîrek hatine kuştin. Yaw qanûnê we ne çare ne. Yaw hela qanûna Allah Teala bikine hakim. We layîqliq anî çênebû, we demokrasî anî çênebû, we komûnîzm anî çênebû, we sosyalîzm anî we çênebû, we pîlaj anîn, we dîskotê anî, we bar û pavyon anî, we Îstanbul Sözleşmesi anî çênebû, çênebû, çênabê. Yaw hele ka qanûna Allah Teala bikine hakim. Yaw ka hele ev sed salê we ya bi qanûnê beşerî hûn hukm dikin. De ka carekê jî yaw ka hele salekê du sala bi vê Quranê hukm bikin. Ka bê ma wê çê yan çê nabê? Wê çê bibe. Li tarîxê mêzênin zemanê ku Quran hakim bû zulm tune bû. Li ti kesî nebû. Lê kengî Quran rabû êdî kî karîbû bi kê zulm yêdî kir. Belê gelê temaşevana. Emên di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û vengewaziya me herî dawî ava hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rabbê alemê ye.